Hevala Şemşîrê me, Naha Bilbilê me, Şemşîrê Mihemed Umer. Na ser vê întiqabina mesela ser vê sonduqina em bibên çi tê xwestin. Vanê xwe me reşîn dikin yekê bi hevserokê belediyê bin. Ka mila kar jî bi cî werê ne bes ez hevserokê belediyê bim xelas. Wela ez reşî milet ez xwestim deng sûtê xwe dan min ez bi derketim xelas. Ez tiştî nas nakim ka karê belediyê çi ye. Karê belediyê çi ye? Rêk ji belediyê tên xwestin, av ji belediyê tê xwestin. Na rêk, mesela rêk xirab bîne, rêk hene bêrdem xirab bîne, belediye heva ji belediyê tê xwestin. Nav çiqa navê wê rêkê de radike wê şar'a radikin de bin belediyê belediye ser nas kinê. Belediye ser karî xwe biske ew karê belediyê ye, ji belediyê tê xwestin. Zivistan şar'a dibin here av. Qiçik nikanin mektebê yanê merî mezin nika tê re bimeşî qanca cîzî me belediyet pê kir heta di nav re xwe xilas dikin. Heva ji kê tê xwestin? Ji belediyê tê xwestin. Mesela wextê av sîtirê di avê ji belediyê tê xwestin. Mal hene çend rû vê av dibînin. Xet hene av kêm dibê derdikeve cem malbata. Yanê derên hene şarên hene avê belediyê ew ê nagînê avê xetê nagînê ma ji çi ye? Rûna av zeîf dibe ma ji çi ye? Gerek ser biskinin. Av hene hene avê zêde dirjîne şor'a, malbat. Gerek beledi ser wan jî biskine. Xêr va vol bûşe dirje şor'a mal jî hene av nagîneyî. Xêr belde dernakeve ser vî karî. Temînat, xêr ser komîn dîkana dernakeve. Tişt her dîkana de xira dibe, mefûlî xwe xira bîye, tarîxê xwe bi ser ketine. Çima heva ji kê tê xwestin? Ne ji miletê adî tê xwestin, ji belediye tê xwestin. Hev jî karê belediyê. Yani her karîn belediye bêlî ye. Ge çi belediye çi kar çi tê xwestin mila karê xwe bicihîne. Va hevserokê belediye mila karê xwe bicihînin, milet jî bi wan razî be, wan jî deng hisê xwe da gênda, hewna li pişt milet bûne hevserokê belediye. Hewna li pişt milet ser kursê rûniştine. Ge milet dengê xwe neda bo wan hewna dernediketin. Çima ê jî her gotinê milet xwestekî milet bicinîne. Em vê tiştina dixwazin. Navê me Leyla Sîdo ye. Em ke wek jinên Efrînê ne, em li vir koçber bîne. Tedî noka întîxab vebîne. Em tedî yanî belediyet jî esasî yanî civakê ye, esasî milet e. Yanî heger belediye belediyet û rêveberî belediyet jî Heger rast bişixulin tedî yanî her tiştik her tiştik ser ava dibê. Her tiştik ya lî avê de ya lî rêke de ya lî xedemî de her tiştikî. Fe em wek jin em tê de jî xwe îsbat dikin bi rêkî rîasî mişterekê em wek jin xwe tê de îsbat dikin û em meselen em dixwazin meselen her tiştik tê de ava bibê. Yanî em jî em ê xwe tê de îsbat bikin û em ê têkevin yanî hev tişta jî gerek têkevê xizmetî milet. Tedî vir milet însan guçber bûye. Em dixwazin vê tişta tedî vê vê tişta jî yanî ser me jî tê mehsûbkirin yanî tê hesabkirin ino hember alemê ino em îdara zetî ne em xwe bi rêva dibin û em ke wek jin xwe tê de îsbat dikin û înşallah serkeftinê me ye. Ez dixwazim manê vê întixabatnê ecer li bo mesela li ser tiştê xwe biskirin karî xwe paqijiyê mesela manê hebî salî çênebin. Mesela manê avê, avî me welal ezîm du saeta tenê sibê tê. Yanî mesela meletî xwe sekin der bikin. Yanî avî me welal ezîm du saeta sibê tê. Heta ero du me saet dikim avî qut bûye. Hêvî me mesela yanî em herin weke gotiye ev ava yanî rind çêbê. Mesela vê şerana jî pak bibin. Belediye çêke der bike. Wê manê. Û Xwedê qatikê bide ya Reb. Û înşallah weke gotî serkeftin bê serkeftin bê.